Tima serkefti û navdarya Fransî Paris Saint-Germain ku yarizanên wek Messi, Mbappe û Neymar di kadroya wî de ne li Amedê Akademiya Futbolê vekirin. Çarçoveya vekirina Akademiyê ango dibistana futbolê da li navendek werzişê a Amedê bernameyek hat li darxistin. Di bernameyê de rêveberên Akademiyê yarizanên Kurd yên ku li Akademiya Paris Saint-Germainê mafê perwerdekirina yarizaniyê bi dest xistine û malbatên yarizanên ciwan hatin bahev û danasîna Akademiyê hat kirin. Yani van zaroka önceliğe me Paris Saint-Germain'e. Ama bir Paris Saint-Germain'e bileyizin. Tabii ki yurt içi, Türkiye jî karın herin gelek takım jî. Em jwan re menajerlik jî dikin. Em reya wan wetkin. Aslında Türkiye û Bakur Amet bajarê dehemînê ku tîma Fransî lê Akademiya Futbolê vedike. Armanca serekeya Akademiyê ew e ku ji bo binêsaziya tîmên futbolê ên cîhanî gihandina yarizanên serkeftîne. Di vekirina merasîma Akademiya li Amedê de yarizanên naskirî yê tîma Galatasaray yê berê Ümit Davala jî beşdar bû. Çok önemli bir kulüp, çok önemli bir altyapı. Paris Saint-Germain timeke gelekî giring e. Xwediya binêsaziyeke gelekî giring e. Ev kulüp giringiyeke zêde dide ciwanan. Xebatên li Amedê jî yê li gor van xebatan bi rêve biçin. Di demên pêş de jî gelek yarizanên me yên giringiyê ji vir derkevin. Akademiya tîma Fransî di serlêdana bu akademiyê de ji temenê 3 salî heta 19 salî keç û Kur'an qebûl dikin û yek ji şertên herî giring yê serlêdanê jî ew e ku divê zarok yan jî ciwanê ku dixwaze bikeve akademiyê gelek bi huner û dilxwaz be jî. Baş em jî li vê derê wan antrenman dikin, em ê wan bişinin nîşanê İstanbolê teknik direktorê me Hemza gezmiş bidin. Ew jî bêje tamam e, ew jî onay bide, em ê jî wan dişinin Parîsê, ê li vê derê Parîs jî wan qebûl bike, tevî malbata xwe wan dibin Parîsê, li vê derê futbolê dilîzin. Di halê heyî de pêncî yarizanên ciwan û zarok yên Amedî yên ku ji bo Akademiya Paris Saint-Germainê hatine qebûlkirin bi xeyalên mezin dest bi rahênanê kirine jî. Daha êdî zanim dilêzim yani pir xweşkez dixwazim futbolcî bibim, pir dixwazim yani. Hedefim ez de Real Madrid bilizim. Ez kaleciyim zaten. Hedefim Real Madrid'ti. Ya jî Paris Saint-Germain. Hedefim Real Madrid'ti. Ez her ura futbolê bilîze. Cem Vinicius Junior wan. Ez dixwazim ez bibim qelebanekî wek Muslera. Li gor ragihandina rêveberên Akademiyê ne tenê ji Amedê yê di rojên pêş de ji her bajarek Bakur jî serlêdanan qebûl bikin û bi vî awayî yê Akademiyê mezintir û berfirehtir bikin. Abdulselam Akinci Rûdaw, Amed.